Bibûneya 25 mijdarê Roja Cîhaniya Robrûbûna tundûtîjiya li hemberî jinan li çendîn bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê jin daketin qadan û çalakî li darxistin. Li dijî tundûtîjiya li ser jinan nerazîbûnên xwe anîn ziman. Jinan di çalakiyan de daxwaz kirin ku li wî welatî dawî li kuştina jinan bê ku di van demên dawiyê de zêde bûye. Jin li her derê tên kuştin. Em sibê radibin dibînin du jin hatine kuştin, êvarê dinêrin du jin hatine kuştin. Bila dawî li kuştina jin û zarokan bê, êdî bes e. Ev cîhan têra me teva heye. Ekonomik yaşantıda en yoğun sömürüyü biz Tevî bajarên Tirkiye yên wek İstanbul û Enqerê li bajarên Bakurê Kurdistanê yên wek Amed, Mêrdîn, Êlih, Dêrsim, Cizîra Botan û çendîn bajarên din bibûneya rojê jinan çalakî li darxistin. Li Amedê mêrajî piştgirî da jinan û dirûşma jin jiyan azadî ya ji aliyê parêzgarê wî bajarî ve hatî qedexekirin bilind kirin. Jinên hêja ez jî divê di serî de hemû jinên ku di her qada jiyanê de li her hev parzemîna li her çar aliyê cîhanê li dijî tundiyê li ber xwe didin û di nava têkoşînê de ne bir êzdarî silav dikim têkoşîna wan silav dikim û dîsa vê pergala ku bi hezara sala ye jinê nasnameya jinê vîna jinê û hebûna jinê qebûl nake û pêre di nava şer de ye bi tundî şermezar dikim şermezar dikim. Di çalakiyên jinan yên bi pêşengiya tevgerên jinan û partiyên siyasî de tevî nerazîbûnên li dijî tundûtîjiya li hemberî jinan, jinan nerazîbûnên xwe yên li dijî danîna qeyûman li ser şaredariyên çendîn bajarên Bakurê Kurdistanê û navçeya Esenyurta Stenbolê jî anîn ziman.